مزگینا ملوه تماشاوان هجا تماشاوان خانی تیوی خاپول و تماشا لی خانی تیوی تماشا دکه لی نرخاندن و شروعین و تماشا دکه برجی مگوتو بو از نهاجی دوباره دکه و خاپو عاجزه چه تشتی کل سر ویته نفساندن لسر سوشال میدیا وی دیکن زبش دخندس تیوی وی لسر پشتا کراس واردینن قرف و حنک سترانن کل سر وی هاتن گوتن تی و گوهراندن و چیر و دجونا جیر دبیجن تنازه خو پیدکن خاپو حمود شتی دبینه خاپو گوتنا خاپو جی کی هاش تیوی gelekî hêrs dibe, gelekî aciz e, gelekî zor yanî wilo lê zor hatiye ku çawa ez xapo serokê newewî, serokê newnewî, serokê tewtewî we tiştên girîng dikim û tiştên mezin dikim hûn min naparêzin. Ez bûmim mijara qerf û henek û tinazê weşegosê û nizam kî û filan li ser sosyal medya hûn min naparêzin. Xapo ji kî re emir û telîmat şandiye ji rêveberiya PKKya Ewropa re emir û telîmat û perspektîfên bivîrengî şandiye xapo biparêzin. Lewma di civîn mivînê gel de di sosyal medya de hûn dibînin çawa dîsa xapo didin pêş bi wilo rûkî şûştî ne şerm û ne heya gotinên xapo tiştên xapo teslîmbûyîna xapo mekyaj dikin xweşik dikin. A baş ew ê wek min ji we re got berdewam bikin. De belkî qelb qirîzî were xapo bi qerf û heneka bi nîqaş em me pê nikarîn. Bi mantiq û bi aqil kes nikare bi xapo ne ji ber ku xapo pir biaqil e na ji ber ku xapo rêxistinekî li cemî heye terora fîzîkî, terora psîkolojî a dîrekt û a nedîrekt kar tîne. Lewma tu nikare nîqaş bike. Yani tu kerîkî wilo mi jî wî hatî jîştin te çi nîqaşê pêr bike? Berê xwe bid serê vî keriyê hanê. Berê xwe bid beranê wî xesandî. Şivanê wî telomelo, ê xwaro mero, ê xapo. Berê xwe bid wî û qerf û henekê xwe pê bike heta sibê çi tê berdevê we bêj xapo dibîne û xapo pê aciz be. Xapo aciz bikin. Di hembêza mîtê de nehêlin rihet razî. Temaşe dike, guhdar dike, jêr tê gotin û aciz dibe. Bi wan re diaxive bi medya çêkera re û bi berpirsê ragihandinê ê PKK diaxive hûn çawa min nikarin min biparêzin li ku çi te biparêzin? Çi te mayî ku tu biparêzin? Hey xwelî ser xapo çî te baş heye ku îdî hevalê te ji ber te fedî dikin. Hevalê te Fuad Kafê te ji ber te fedî dikin. Zibêr Eydarê te ji ber te fedî dikin ji ber te şerm dikin. Hevalê te ji ber te şerm dikin. Kî were te biparêze? Hey xwelî ser te tu hîna parastinê dixwaze heq xwase parastina dewleta Tirk çêrî te nake çavê te bar nabe tu hîna tu tê ji xelk devê xelkê bigirin û sosyal medya bigirin û hemû li gorî kêfa xapo biaxivin li gorî kêfa xapo û paradîgmaya xapoîzmê rêve biçin û jiyana xwe berdewam bikin
کا دموکراسیەتە خاپۆ نەقاشۆ کەسێکی بلۆ دەموکراتە تژ رەخنەیە عاجز نابێ سەرۆکێ نەوەوی سەرۆکێ نەونەوی سەرۆکێ کردەوی ئەس چتر بێژم لە بەژن و باڵا تەتێ ماز چ وەرم نیقاشێ بتەر بکەم ئەس چ وەرم نیقاشێکێ کو لە جەمێ ئیدی ئەو قەناعەت شێ بیە کوتی یەک زلامên mîtê çi werim bi yekî mîtê re munaqeşe bikim nîqaş pir nabe ancaq bi vî rengî û em qed ez dema ku ez dibêjim xapo ez rûmetek didim te ez qedr û qîmetekî didim te ku tu nihêje wê qedr û qîmeta haneyî jî ez bi zelalî û qeşar tîşter dibêjim deja tu diteqe tu nateqe heta niha tu neteqiyayî maşallah ji xwedê rê wilo tu diwerime meşka zikê te fotoyê te yê ku derdikevin meşka zikê te wekî ser masakî tije dike tu gihaştî qûnaxa wermandinê lê em hêvî dikin ji xwedê û meha remezanê tu bigê ji qûnaxa teqandinê tu îdî wilo biteqe ji kêfa û ji qehra serokê newewî ancaq bi vî rengî temaşevanê hêja yanî çi ji we hat bêjin xapo temaşe dike xapo guhdar dike xapo gelekî ji qerf û heneka aciz gelekî hûn jî zorê bidêne pêl benzînê bikin û berdewam bikin